چاندنا دارا ev kevne şopiyeke kevne go feyleqa parastinê ya Long Beach lê Kaliforniya dişopîne. Dîroka vê kevneşopiyê vedgere salên 1930 ya feyleqa a parastina sivîl got her du jî bernameyên ji hêla gelanperî ve têne piştgirtin ji aliyê darayî ve ji bo perwerdekirina ciwanan û alîkariya jîngehê ne. Endamên fêleqê û komên din yên ciwanan gihayên zêhîr ji Channel Islands lê başûrê Kaliforniya radikin. Ev yek jî gelek projeyên din yên jîngehê ne li vê eyaletê li gorî gotina danab ji feyleqa parastinê ya Long Beach. Yosemite National Park yan jî Catalina Island em projeyeke bi rastî xweş li Sail Beach çê dikin ku li wir ciwanên me guhdanê bi Ellis Terrace cûreyekî balindeyane cûreyên din yên dibin metirsiya windakirinê dane dikin û nîşan dikin. Bizanayan ra li wir dixebitin û kîsûyên deryayî nîşan dikin. Li dema godan çavdêriya koma ciwanan dike birayê wî John Knapp wekî zanayekî payebilind bê The Nature Conservancy komeke parastina netewî re dixebite. John balê dikişîne ser gihayên zêr yên lê Channel Island'de li vê eyaletê. Gelek ji karên min ji helîkoptereke ku pir nizm difre dibe û da dikeve hin cihên pir bede û balkêş cihên ku ê mirov nikare lê bimeşe hûn dizanin hûn dikarin tenê da kevin ser latekê ku li ser zinarekê bel bûye da ku giyayekî wek pampas an jî yên zihêr ku bi rastî bandûrê li guherîna sîstema jîngehê dikin. Hevjîna John Deniz Knapp zanayeke din a jîngehê ye got birêvebera parastin û lêkolînê ye li bixçeyê botanîk ya Santa Barbara ye. Dibêje got ew û hevjînê xwe herdem bi jîngehê kêfxweş bûne. Di roja evîndariya me da ya duemîn em çûn di nav siruştê de û herwasa em çûne piyasekê di nav dara de û em çûne ber avê û ji ber vê êgê bêguman ew bi tinê berjewendiyeka hevbeş bû. Xwişka denizcî Jennings Krause di nav vê serankêşiyê û berjewendiya malbatê de ye. Got di destpêkê de waneyên fêrbûna jîngehê wergirt ew niha birêvebera pêşkeftinê ya ji bo Awdeban Kaliforniya ye. Got balandeyan û jîngehên wan di Parîzê. Ez û xwişka xwe gelek demekî li dervet bûrînî û dêk û babet min bi rastî piştgiriyê li vê çendê dikin û ji ber wê jî min ev waneyên fêrkirina jîngehê wergirtîne û bi kesên din ra jî komit bin ku ew wek min hizr dikin û bi rastî wesa tişt li hev rast bûn û çêbûn. Li gorî John apê Jenîn û êdin Knappê keçên dan got ew jî ji jîngehê hez dikin û bala wan dikişîne. Tenê dîtina hêza xwezayî jiyana bi wê ra çi jîngeha kovî be an ya xwezayî be ez bawer dikim ku bi rastî bandoreke li ser malbata min çê kiriye. û malbatê jî bandoreke erînî li jîngehê kiriye. Ji raporta Mike O'Sullivan, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.